Niha jî biçime cem mafperwer Ferman Boncaq da ku em gotûbêjiyeke bêhtir li ser siyaseta terorkirinê ji aliyê PKK'ê ve ku ji dema hatî Rojavaya Kurdistanê heta weke îro berdewam e. Kak Ferman dembaş derbarê sepandina siyaseta terorkirinê û bi taybetî ew kesên ku ji wa veqetihin, dev ji wa diberdin, dev ji PKK çi core şiroveyek ji vê siyasetê re tê kirin ango çi pênaseyekê dê rêxistina PKK'ê? Belê rêzdarî û bînerên xweşewîst. Gelek spas. Bi rastî berî ez ser mijara şehîd Fexrî û bi taybet ez rawestim. Ez dikarim bêjim yanî ne şehîd Fexrî bi tenê berî wî şehîd Cuma Ebdulxenî Bêrikê sala 1992 şehîd bûye. Şehîdên malbata Bedro hersê kurê wan li Qamişlo şehîd bûne û ji bilî wa û ji bilî wa û ji bilî wa yanî. Dixuyê ev çanda tunekirinê yanî an jî wek dibêjinê çanda emhayê Dijî çanda jiyanxwaziyê li cem va kesa peyde dibe yanî. Çimkî rewşenbîrek, lêkolînerek dibêje divê nikare ez nika tê de bigihim çilo kesek, insanek, mirovek biryarek azad diçe beşdarî va kesa dibe. Lê nikare bi eynî wê biryara azad ji nav wa derkeve çimkî wê bê kuştin yanî. Mijar di vir de ye, divê em ser vê em ser vê nuqteyê hinekî rawestin. Ev kesê ha yanî bi rastî jî tê ê hundir wê hereketa xwe û ê derveyê hereketa xwe weke her sîstemek a jî rejîmek xwedî mêjiyê totalîter yekane Kesî qebûl nake ji xwe pê ve û dibêje eşkere jî dibêje yanî divê tu bi me re bê tu ne weke me bê em ê te tune bikin. Yanî bi rastî ev gotina tunekirin berê çanda Kurdan de nebû yanî. Piştî PKK çêbûwa ev çanda ha ketiye nav Kurdan de bi rastî jî tê ê bi xelkê Rojava an jî xelkê Kurdistana Sûrî di 2019 de nuh em ser vê çanda ha em yanî em Em rawestan û me dît û me hinekî şîrove kir ka ji bo çi ev ev mesela tunekirinê nav Kurda de peyde dibê. Baş e bi sepandina vê siyasetê mamoste Ferman. Izna te hebê. Belê. Ji bo siyaseta sepandina tasfiyekirina xelkê weke ku tu behs dikê. Yanî PKK dixwaze çi nameyê bigihêne xelkê Rojavaya Kurdistanê, Kurdan li her parçeyê Kurdistanê. Baş e her kes dizane yanî hûn jî dizanin û bînerê we jî û her kes dizane PKK wekû rêxrawekî ne xwe bi xwe çêkiriye ji bo berjewendiyê gelê Kurd. Destekê xelkê ne yanî her kes dizane û rêxistina PKK li Şama paytexta Sûrî çêbûwa serdestê rejîma Hafız Esed yanî û bi rengekî şexsî û kesayetî Hafız Esed parpiştî lê kiriye. Heta weke merhelekî mesela bêj 2011 û şoreşa Sûrî dest pê kir, careke dî hatin ew kontrakta xwe nû kirin bi rejîma Beşara û dest bi karê xwe kirin. Ev kesê hana eger biryara wa kurdayetî bê, eger biryara wa serê wa bê, eger biryara wa bikeve bin xizmeta berjewendiyê miletê Kurd de, wê ekîd navê wa ne PKK bê. PKK destekê xelkê ye. Weke hûn zanin îro li Ermeniya şer dikin, palpiştiya Hefter dikin, ez te re bêjim palpiştiya rejîma Îranê dikin, palpiştiya rejîma Sûrî dikin, Tensîqek û hevrêzî di navbera wa û û Heşda Şe'bî de heye, li çi deverê li çi deverê bê ew bi xwe amade ne ku xizmetê ji xelkê re bikin yanî. Wek van şerîkatê ev ê Blackwater û xeyrî Blackwater yanî û û yanî her kes milet baş niha fêm dike vê meseleha. Lê ez dixwazim werim ser mesela yanî Şehîd Fexrî weke nemûne wekû nemûneyê va şehîdê me yê berî wî û yê piştî wî yanî. Çiqasî Şehîd Fexrî li ber xwe daye, yanî ji piçûçkayiya xwe û di warê xwendinê de û ya seretayî û navendî û zanko û ev qas sal yanî bi êş û azarî û feqîrtî û xerîbî. Mesela bawernamek bi dest aniye, çandeke mesela baş ji xwe re civandiye. Ev kesê ha bi vî rengî dikarîbû xizmetekî ji miletê xwe re bike, xizmetekî ji malbata xwe re bike, xizmetekî ji aîla xwe re bike, ji xêzana xwe re bike yanî bi xwedî sê zaroka yanî bi rastî jî di warê praktîk de dema kesekî tîror dikin ne wî bi tenê tîror dikin. Malbata wî tîror dikin, zarokê wî tîror dikin, cîranê wî tîror dikin. Yanî çanda tîrorê bela dikin di vê civaka he de. Belê. Em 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 baş em baş zanibin nû Şehîd Fexrî eger ma bana sax wê wê îro meselan wê kedeke wî heba heke tu bêjî ber welatê wî de ser astê netewî ser astê niştimanî ser astê şexsî wê kedeke wî heba wê xebateke wî heba miletê wî wî fêdeke baş jê girtibane yanî lê mixabin Nahê yani nahêlin ev kesê Baş e mamoste Ferman mamoste Ferman berdewam bikin jiyana xwe de. PKK PKK gelek serkirde û welatparêz teror kirine. Eger şehîd Fexredîn ango ku bi Azad Dêrkî tê naskirin heta ku weke îro Mişel Temo Ebû Ela û çendîn serkirdeyên dî binçav kirine windayî ne çarenivîsawan. Yanî di vir de pkk bi vê siyasetê çi ecindayek di Rojavayê Kurdistanê de, em ê di çarçoveya Rojavayê Kurdistanê de behs bikin, çi core ecindayek li ser erdê bi cî kiriye û bi kuştin ango terorkirina kesên xuya û zane pkk dixwaze çi ji civakê bike, çi ji tevgera siyasî ya tevgera bizava rizgarîxwaza Kurd bike. Berî ez bersivê bidim, divê kes zanibe di Rojavayê Kurdistanê de 303 nêzîk 303 malbat zarokê we hatine tîrokirin ser destê PKK. Yanî ji Şehîd Mişal û Bavê Ela û Ehmed Bonceq û Ciwan Gutma û Mehmûd Wanlî û pê bigire û yanî Welat Hisî û derkeve Meczera Amûdê û Meczera Mala Bedro û li Efrînê Mala Şêx Henan 303 aîle ava tîror hatine tîrorkirin. Dema mirov nexşeya van malbata bixwîne mirov bersiv xwe hesan e bersiv gelekî xweş e. Ev malbatê han ev kesê han Hemû xwedî proje bûn yanî proje proje netewa kurdî bû yanî. Baş e îro meselen guftugo çêdibe. Guftugo navbera bi PYD û Encûmena Me Kurdî de çêdibe ka ka ev kesê ku hatine tîrorkirin kesî behs behsa wa kiriye di guftugowa de. Ev mijara herî girîng e ku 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 PKK îro Baş û bi zelalî ser vê meselê rawestê û bêjê ev kesê ha me wa me wa tune kiriye. Em lêborînê ji malbata dixwazin, ji miletê Kurd dixwazin, xelkê Rojava dixwazin û divê em hinek em hemû xwe vegerin yanî heta weke îro ev mesele hemîne. Lê ez di qenaeta min û di baweriya min de PKK wê berdewam bê di vî karê ha de. Efrîn herê, Girê Spî herê, Serêkaniyê herê, ez te re bêjim Qamişlo Dêrik herê, ev ya ne muhim e cem wêne û sibe rajê xwe û rajê sîlahê xwe û rajê kulanê xwe û perê xwe tiştê ku qizinc kirî ji roja me berê xwe bidê devereke dî. Ev çanda pkk ye. Pkk tiştekî ji te re nake di Rojavayê Kurdistanê de ji xerabiyê pê ve, ji kuştinê pê ve. Baş e Kerem ke tu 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 ereba qebûl dike, tu siryana qebûl dike, tu nizanim kî qebûl dike fesailê Îraniya li Qamişlo yanî berçav in yanî tu Kurdê xwe qebûl nake kesê ji xwîna xwe. Çimkî projeya te ne Kurd e. Kurdayetî ne di minhacê te de ye, ne di rêbaza te de ye. Berek hêviya kesî nebe PKK de tiştekî bike û PKK wê tune bibe û ê min di baweriya min de roj bi roj PKK gora xwe bostekê kûr dike. Netîca yanî îro îro vaye careke dî li Başûrê Kurdistanê kerem ke bes ji bo ji bo ji bo fikre bike bes kerem ke bes. Îro vaye Başûrê Kurdistanê dîsa ew çanda tunekirina însanê Kurd dengê xwe bilind dike. Yanî dijî çi? Dijî çanda jiyanxwaziyê yanî. Yanî îro Herêma Kurdistanê weke her kes dizane yanî dijmin berî dosta dibêjin herêmek berê xwe daye. Serkeftinê di warê dîmokratiyê de, di warê mesela desthilatdariyê de, di warê avakirina projeyê stratejîk de ew qebûl nakin ev meseleya çêbê. Çimkî menhacê we û rêbaza we tunekirina, tunekirina her kesî baş e yanî. Baş e, baş e mamoste Ferman. Di vir de pirsyara herî girîng, çareseriya bilez ji vê siyaseta terorkirin, terorkirina kesayetiyên xuya. Yanî pêwîst e çi core çareseriyek jê re were kirin û heta kengî pkk wê serbest be di bicîkirina vê siyasetê de? Çareserî yanî vaya gelek proje têne meydanê îro dibêjin wela mubadera Amerîka û mubadera Mezlûm Ebdê û mubadera nizanim çi. Heta weke îro meselen eva çendîn heyv divê di vê rêgaha de meselen dimeşin hîna em negane tiştekî. Hî ti encam destê me de nînin yanî. Ez dibêjim eger kesekî kurd kurdperwer, netewperwer di nav pkk de dernekeve û nikaribe berê pkk biguherê em ê di vê rewşê de bimînin û pkk wê di vê rewşê de û miletê kurd wê di vê rewşê de bimîne. Pêwîst e, pêwîst e hinek ji pkk lêvegerekî çêbikin. Ev çendîn sal em çi dikin, me çi kir, em gihane kuja qonaxê. Pêwîst e îro lêvegerek çê bibe û ez di wê baweriyê de me însanê kurdperwer di nav pkk de hene lê îro biryar di destê kesên dî de ye mixabin yanî ne destê wa keseyê kurdperwer de ye. Gelek spas ji bo yê mafperwer Ferman Boncaq ku tu bi min re bûyî. Gelek spas.